Mele Süleyman İmamoğlu kısa bir şiir okuyacak. Gelî birayê hêja û delal li roja Newroz û vekirina Enstîtuya Kurdî çawa Seydayê mezin ferman kir û ji we re got hûn hemî ser ser û çavê me hatine. Berî 10-12 sala me ev tiştê hat gotin. Piştî her şev rojek rehnî û zer tê, welat şev e roja me kengî der tê. Baran û xêr û bêr barî li her kes, barana me kimya û jehr û ber tê. Dibêjin piştî tengaya xweşî ne, xweşî nayê felek li me bikîne. Welat û ol û namûs tev bi derdan, jîna Kurda timzîn dan û reşîne. Dibêjin piştî zistana bihar e, jiyan tê av û ax û ba û dar e. Bihara Kurd û Kurdistanê nayê, li ser me berf û bahoz û hewar e. Belê bi dilekî pir xweş ve bi mizgîniyeke mezin îro bi vebûna vê Enstîtuya Kurdî em vê dibêjin. Sala 1991ê bû min dî li Tirkiyê çêkirin Navenda Çanda Kurdî. Mizgîn di dime Kurda zêde li keç û xorta Navenda Çanda Kurdî bi navê Mezrabota. Pêk hat wêjeya Kurdî pîroz bê li xwendevana, azad bû zimanê Kurd ji pişt derê zîndana. Li bin siha navendê amojgeha ferandin, çanda zimanê Kurdî bi ava jînê çandin. Pêwîst e li gelê Kurd çi suxte û çi seyda, li amojgê wêje û rêzmana bikin peyda. Bi xwîna keç û lawa Kurda nivîstin dîrok, da xwendegah çê bibin tê de bixwênin zarok. Pîroz bê zarê Kurdî gelek xweş û şîrîn e, li amojgê bixwênin pê xweş bikin birîna. Pêşveçûn û serxwebûn bê xwendinê çê nabin, Kurd tev bûne dilbirîn da bizanînê şabin. Tîrêjê roja çiya ronî kirin Kurdistan, li ber şewqa wê çêbûn xwendegah û dibistan. Hûn her bijîn.